Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Bi awayekî demokratîk û zelal ev demeke li hemû kantonên Bakur Rojhilatê Sûriyê amadekarî ji hilbijartinên şaredariyan re tê kirin. Di heman wextî de bi hincetên cuda ji hinek aliyan di nav de Amerîka nerazîbûn hate nîşandan. Her wiha dewleta Tirk jî ji bo astengkirina vê gavê gef û pêlanên xwe li ser herêmê zêdetir kirine. Herî dawî jî li ser daxwaza hinek partiyên ku beşdarî hilbijartinan bûne, biryara taloqkirinê heya meha Tebaxê hate dayîn. Guhdarvanên hêja ev pirs û gelek pirsên din di xeleka xwe ya îro de girêdayî vê mijarê em ê li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Guhdarvanên hêja mîvanê me berdevkê Hevbendiya Gelan û Jinan ji bo Azadiyê li Kantona Efrîn û Şehba Heval Welîd Dingilî tu bi xêr hatî. Sax bin, nav xêrê de bin. Belê, spas Heval Welîd. Ji xwe Heval Welîd ev demek e ku li tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê amadekarî ji hilbijartinan re tê kirin. Di nav de Kantona Efrîn û Şehba jî. Girîngiya van hilbijartinan vê gavê bi taybet di vê demê de çi ye? Helbet di serî de em spas dikin ev derfeto ji me re hat vekirin em kanibin nirîna xwe li ser hilbijartina bidin û li ser tehlûkirina hilbijartina jî bidin. Helbet dema hilbijartin di jiyana gelan de tê çêkirin tiştê herî pîwîst e. Yanî gel xwe tenzîm bikin, xwe bi rêxistinkirin bidin tiştekî baş e û bi taybet jî di hundirî Başûr Rojhilat û Sûriyê de ev gela, ev gelana hemû mukewînat bi ti carî întîxabatê di rastî rast nedîbûn. Tenê întîxabatê dewletê qewmî hebûn û ev întîxabatina jî dimeşîn û kesî nizanî ji bo yî çi ye û kê xwe reşehandî û ev mireşeho xizmetê kê bike, yanê bi ti carî ti întîxab demokratîk nehatibîn kirin. Eqel jî yanê 70 sal in e di va mesahetê de, di va cografiyetê de ti întîxabatî rasterast nehatine kirin. Tenê li vê dawiyê xeta demokratîk ev tehalûfa dema li hev di top bû, got em ê întîxabatinî demokratîk li dar xînin. Hev întîxabatina di serî de di întîxabatinî temhîdî de derbas bûn. Meselen Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dema nemzetê di xwe pêşkêşî kirin got em ê bi oneya hevalê PYD derbas bikin yanê em kanibin îşte va mukewînatina fîrî çi bikin, fîrî întîxabata bikin, mila zanibin întîxab çi rengê, çi manê didê. Tenê întîxabat em nabin tam rastiya demokratîk e lê cizekî ji demokratiyê ye yanî întîxab. Ve pir pêwîst e ev mileta xwe tenzîm bike, ev mileta kesê dixwaze hilbijêre rast hilbijêre, naskê kî ye, naskê bingehê wê şexsî kî ye û ê xizmet kê xizmet neke. Ji bo wê întîxabat pêwîst in e. Helbet gi di nav gelan de întîxabat çênebin, meclîs ava nebin, miletekî bê meclîs miletekî wendawî ye. Miletekî bê întîxab ê nizanibe ku va biçe. Ve tiştinî pir pêwîst in e di jiyana gelan de merhelakî întîxabê derbas bibe, hilbijartininî rasterast çêbibin. Em jî ji miletekî, em jî miletekî ji miletê Rojhilata Navîn in e, bes em xeta demokratîk temsîl dikin yanê. Kesekî êkê were hilbijartinê lazim e naskê demokratîk çi ye. Ev kesê di ew ê de yanê bi ser ketine di întîxabatê temhîdî de helbet perwerdenî. Meslekî ji wan re hatin çêkirin girîngiya întîxabata çi ye? Li ser eqdil îctîmaî hatin perwerdekirin. Qanûnil belediyat bi çi şeklî ne? Çar roja heftakê hatin perwerdekirin vana û ji bo wê va şexsiyatina hazir ne ji xizmetê gel re, ji xizmetê Ev mukewînatê di vê cografyetê de jiyan dikin, ji bo wê întîxab tiştekî herî pêwîst e, bê întîxab jî nabe. Belê heval Welîd we jî da xuyakirin ku çiqasî gavekî girîng e û helbete ev demek e ku amadekarî jê re tê kirin. Dixwazim bipirsim sîstemeke çawa ji bo hilbijartinan pêk hat hem wek namzed taybetî jî li kantona Efrîn û Şehba we Sîstemeke çawa ji bo vê yekê anî çêkir? Helbet sîstema hatî dînandin di destpêkê de meselen piştî erêkirina eqdil îctîmaî yanî wek destûrekî ji bakur rojhilatê Sûriyê Rojava re piştî erêkirina va civakê li ser eqdil îctîmaî Piştî wê Qanûnul Belediyat bi derket. Piştî wê Qanûnul Întîxabat bi derketin. Ve piştî hev qawanînina bi derketin arta me jî hazirtiyê xwe kirin. Gorî vana em ê dernekevin dervayî vê qewanînina. Qewanînêd me jî ji exlaqê civaka vê mentiqê hatî. Erê, qewanîn jî ne dûrî exlaqê va civakê ye ji bo yî xizmetê bikê. Piştî Mufewadiyel Ame lil Întîxabat hat hilbijartin û xwe amade kir, xwe bi sîstem kir û helbet rojek tehdîd kir ji bo yî hilbijartinê, me jî gorî wê ne dervayî Mufewadiyel Ame lil Întîxabat, me jî got em ê gorî vê xwe amade bikin. Ve demê gitiva her çar nuqtana hûnê ber hev de bi xwe sîstemekî herî demokratîk e, bi xwe sîstemekî gorî îrada gelan e. Gelê va mentîqê, Bakur Rojhilatê Sûriyê, bi hesreta rojekî wek vê rojê bû, di xeyala xwe de bû û va xeyala jî hêdî hêdî pêk tê. Erê. Ve sîstemekî herî rûniştî bû ji bo yî ev mentîqa, ev cografyeta ber îstîqrarekî xedemî herê, îstîqrarekî emnil xîzaî herê, emnil îqtîsadî herê. Yanî ji bo yî vê ev tenzîma hat çêkirin, ne dervayî wê ye. Teedî li ser xwezayê netê kirin. Belediyê bibe beledi. Yanê beledi ne tenê ji bo wî paqijiyê ye. Beledi hemû rengê jiyanê di hundirî belediyê de bi kar tê kirin. Fedemê gi va sîstema nehatibe rûnişkandin, belediyê temo tenê di jor de dimînê, nav dimînê. Ji ber wê milet ji belediya nifret dikê. Beledi tê rexnekirin ji qîbelî gelan de yanê belendi tenê di dema rejîmê de ciyê yel efû ji we re ciyê diziyê bû, ciyê tecawuzata bû, ciyê sultê bû, ciyê yanê tebeqat di belediyê de dihatin bikaranîn. Lê ema piştî eqdil îctîmaî hat erêkirin ev belediya ê nibibe belediya gelan. Belediyekî civakî were avakirin. Ê ev jî helbet sîstem jî re gerek e. Bi salan hatî rûniştin li ser sîstemekî ji belediyata re. Bi dehan civîn hatine çêkirin û belavbûn û topbûn hatî çêkirin heta ku em gihîştin Uslûbekî rast ji belediyê re. Ev belediya tam xizmetî gelê Rojhilat Bakurî Sûriyekê yanî Rojavayî Kurdistanekê ê vê cografiyetê. Ve ji ber vê em dibên. Sîstema ji belediyê re hatî dînandin sîstema herî demokratî ye û milet bi eşq dihat yanê ser belediyata. Ji bo vê belediyakî ne sîstem e, em ê nav lê nenin belediyê. Lê ema belediya me, me got tecrîbakî ewel car di hundirî va mentiqê de tê bikaranîn û gelê bibîne vê sîstemê. Belê heval Welîd, ji bo beşdarbûna van hilbijartinan hate xuyakirin ku partiyan yekîtiya xwe çêkir ji bo vê vê hilbijartinan. Ev gav çiqas girîng e ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê wê ber ve ku derê ve jî biçe ev gav? Ê helbet ev di xeyala gelê me de bû yanê ino partî bi hevdu re teheluf bikin gavekî yekbûnê bavên yanê. Dema 22 partî bi hevdu re tehelufekî çêdikin û navê tehelufa xwe jî diyar dikin, tehelufa gelan û jinan ji bo azadiyê heva gava herî girîng e. Li hemberî wê tehelufatinî din jî hene, wê tehelufatinan jî hurmet dikin. İşte rengekî demokrat be, rengekî reng reng be beledî ne tenê şeklik be. Velîzalik Ereb û Suryan, Aşûr, Keldan, Ermen, Terkman gid ciyê xwe di vê tehelufatina de girtin yanî helbet. Heva hêviya gelan bû, hêviya miletê me bû. Digotin ev partîna nikanin yekbûna xwe çêkin. Netîcê dijmin li ser wan hakim e. Lê ema ev gava jî hat bikaranîn yanê. Milet bi hêvî bû rojekê ev partîna li hev dibicivin û gavekî wehana bavên. Ev giringiya xwe ye. Giringî, du giringî hene. Yek teheluf, ehzab hev re teheluf bikin, ya dudiyê gel nisba nisba miewî tehqîq bike di hundirî întixabata de. Xeyalek bû ji miletê me re 22 partî di hundirî Rojavayê Kurdistanê de tehelufekê çêkin û bi hev re werin. Girîng e. Girîngekî manewî ye. Girîngekî yani eşqê di hundirî miletê me de ji niva vejîn dike. Ji bo wê xeyala bav û kalê me em ê îro tehqîq bikin di hundirî Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê de pir girîng e ev teheluf. Belê heval Welîd we jî anî ziman ku gelek gavên girîng bi vê hilbijartinê re wê pêk were. Di heman wextî ku ev yek pêk tê dewleta Tirk a dagirker gefên xwe û pêlanên xwe li ser herêmê zêdetir dike. Bi nirîna we bê armanc ji vê yekê çi ye? Helbet ez konim gotinekê bikim ino dewletek ew sîstemek demek ber dawiya xwe de rê zêdetir wehşî dibe. Sîstema edelê wê tenmiyê ber dawiya xwe diçe. Ve ê dawî li xwe hîne bi vê teserrufatê dixwe. Gelek dixwaze xwe tenzîm bike, xwe bi rêxistinkirin bide yanê. Dewletek dervayî hudûdê coğrafiyeta vê gelinotê de jiyan dikin tehdîd dike. Ya wî ne gorî min bimeşin ya zî sîstema we xira bikim. Ê feheva li ضد قانون الدولية لضد حقوق الإنسان لضد ميثاق الأمم المتحدة وقوانينات بيفا گريداي لضد قرارات مجلس الأمن نابێ دەولەتێک مداخلە دەولەتێکی دکێ سیستەمە وێ دەولەتێ خرا بکێ یانێ مداخلە سووریە دکێ گەلێ سووریە دخوازێ خۆ تەنزیم بکێ di coğrafiyeteki Suriye'de milletek dixwaze xwe gorî îdara zatiyê ed demokratî xwe bi rêve bibe. Fedewleta Tirkiye û nizama edalê û tenmiyê gefa dixwe li va milletî. Ev xwardina gefa tê wê manê ev dewleta ji xeta demokratîk aciz bûye. Va milletî di va coğrafiyetê de xewn û xeyala dewleta Tirkiye têk birin. Dema DAIŞ têk birine. Erdogan dixwaze întîqam bike ji ewladê dixwe, ji DAIŞ întîqam bike. Ji ber wê ey sîstem di viderê de were avakirin ê tehdîd bike. Ne tenê întîxabata qedexe dike û asteng dike. Avel ser Hesekê qut dike. Ev cografiyetê kirî hîsarekî îqtîsadî. Tenê terorîsta berdide. Tiştekî nêle derbasî vê mentiqê bibe. Ve întîxabata jî ê qedexe bike. Întîxabatê di va gelî va sîstemê aciz dibe. Li'enno dibê ev sîstema îhtîmale ber cografiyeta Tirkiye jî here. Ji ber wê îz'ac dibe. Ew dixwaze di vê mentiqê de mîseqil milî pêk bîne. Dibê ev cografiyeta xewn û xeyala Osmanliyan e. Sumiyê hespê min giştî ku derê wir hudûda dewletê Osmanlî ye. Ji ber wê ew dixwaze diyar bike ji gelan re sîstema. Ve ji bo wê îz'ac dibe. Û dema miletê vê derê jî xwe tenzîm dike ve gefan lê dixwe. Lê ema xwardina gefa di ser dewleta Tirkiyê re derbas bûye. Va miletê xwe perwerde kirî, xwe tenzîm kirî, xwe bi hebûn kirî, xwe înşa kirî, li ser lingê xwe sikiniye. Ji zarokê heft salî de heta kolê 70 salî diqîrin ji bo wî demokrasiyê, diqîrin ji bo wî azadiyê. Jin ban dike ji bo wî meşa azadiyê. Erdogan û dewleta Tirkiye û edelê û tenmiyê ê nikanibe va sîstemê têk bibe. Belê, Welîd li kêlek gefên ku li ser herêmê zêdetir bûn di hemwextî amadekirinê ji hilbijartinên re gelek aliyên ku îtîraza van an jî nerazî bûn ji hilbijartinê di nav de Amerîka bi gelek hincetan weke îşte herêma Bakur Rojhilatî Sûriyê ji bo hilbijartinan ne amade ye ango ji bo vê gavê rewş ne wekî tê xwestine. Hûn girêdayî vê yekê nirîna we çi ye ango hûn çi dibêjin? Helbet 100% bi hevdu de girêdayî ye. Ma Amerîka dewleta Tirkiyê tê vedide. Amerîka dixwaze Tirkiye vê gavekî ji vê bavê. Heya niha Amerîka dixwaze sîstema li vê mentiqê dimeşê yanê di lepê xakê, di pençê xakê gorî Amerîka were meşandin. Ema em jî dixwazin em li gorî gelê xwe bimeşin. Li gorî xeta esraniyê demokratiyê bimeşin. Me jî xetek ava kirî di vê derê de xeta biratiya gelan û xeta netewa demokratîk zaten Amerîka ji vê xetê nerazî ye. Amerîka bi şeklekî mubaşer nikane bibe întîxabata nekin û ne ji heqê we ye lê ema di rêka ecendatê dixwe re. Ecendatê di wan kî ne îşte dewleta Tirkiye ye, çetê di pêva girêdayî ne. Sîstema dewletî qewmî gi sîstema Amerîka ye. Bavkê vê sîstemê Amerîka ye û İsraîl û Brîtanya ye. Di rêka van re astengiya dikin. Dibin hiceta ino mewqifî duwelî ne minasib e. Tirkiye îz'ac dibe û hemû gelê Kurd, gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne amade ye ji vê întîxabatina re û em jî dibîn ne pêwîst e, ne wexta vê întîxabatina ye, dibe wîn yanê ji mêjiyê xwe rakin. Dixwazin wek referanduma Başûrî Kurdistanê bike yanê eynî gotinên vî şeklî hatin kirin û piştî wê Amerîka û İsraîl û Brîtanya xwe ji pişt dayan û destûr dan Heşd Şe'bî û tehdîdatê dewletî Tirkiye û referandum têk birin yanê. Amerîka dixwaze gavekî wena di vê mentiqê de jî bavê. Yanî ev nirînên ku bi vê awayî li ser hilbijartinan bandorekê bike yan wê neke? Tu bandore ser hilbijartina bi carekê nake û ne ji heqê Amerîka ye mileta hûnê ser întîxabata û nê li bê întîxabata. Ji heqê gelan bike yan neke. Ev tenê. Ji heqê miletê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye û mukewînatê tê de jiyan dikin ji heqê wan e. Ema tenê Emerîka gefgura dide bi rêka Tirkiyê, ew jî ti bandore li ser întîxabata ê bi carekê neke. Belê heval Welîd, ji xwe gelek partiyên ku di hilbijartinan de beşdar bûne daxwaz kirin ku ev hilbijartin bêne tecîlkirin heya meha tebaxê. Li gorî vê daxwazê biryar jî hate standin. Bi nirîna we be yanî sedem çi bû û wê çiqas gavekî girîng e bi taybetî jî ji ber hilbijartin jî girîngiyeke wê heye. Dema ev tehelufatina êd bi hevdu re daketine ji bo yî hilbijartinê bi ser xînin, dema dibînin ino ê bi vê islûbî hilbijartinê bi ser nekeve î pêwîst e întîxabat tecîl bibin. În hazirti tam jî re nehatî kirin. Îhtîmal e partînî din bibin em kê jî dakevin întîxabata. Şexsiyatinî musteqil, teknoqrat dixwazin têkevin. Tecîlbîn ji bo wî wê bûyanê. Em dixwazin gi çiqas şerahit civakî di hundirî va cografiyetê de jiyan dikin bi temamî tevlî întîxabata bibin. Demê bi temamî tevlî nebin întîxabat kêm dimînê. Fe niha meselen ene kesê biryar da ku ez tevlî nabim. Dema tevlî nabe ewa miletê me jî nas kir, civaka Rojava nas kir li kêleka kê sikinî ye. Bi çi biryarê tevlî nebûye. Biryar a dewletî Tirk e û a QDP ye. Heva hat naskirin. Ema civaka din em dixwazin heva giştik bi hev di re dakeve întîxabata. Ê eleme yebdû hîn wê hazirtiya tam jî re nehatî kirin. Vê tehelûfatina pêwîst dîn. Ino erdiye mekin bê û em dixwazin çiqas şerahit civakî hene dakevin întîxabata, tehelûfatinî ji vê pirtir werin çêkirin. Ev tehelûfatina bi bingehekî demokratî Ev jinê tevlî bûne, jina ereb jî bi coşekî mezin tevî bibe, eşaîret hene dibe xwe hazir nekiribin bi hazirtîkî mezin werin tevî bibin li Reqê, li Minbicê, li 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 Hesekê, li ji Şedadê heya Dêrzûrê em dixwazin çiqas şeraîh hene bi hazirti werin tevî bibin. Ê gi hazirti nebî bê ji bo wê Ev tehalufino gotin em demekî tecîl bikin heya meha tebaxê. Ji bo yî vê bû wele ti dixotatî siyasî, ti dixotatî meselen dewletê di cîran ê ti bandorê li ser Mufewediyel Ame lil Întixabata û li ser tehalufatê di gelan ê neke. Belê heval Welîd, bi vê hilbijartinên ku heyî re modeleke çawa wê li ser xebata şaredariyan bi taybetî wê were kirin? Ez tenê kanim gotinekê bikim. 70 sal in e beledi hene lê ema di şekil de mane, di nav de mane. Ev gelê vê mentiqê ê nipê bihesê şaredarî hene. û xizmetî gelan dikin. Ev şeredarino ji rihê gel bi derketine û ê ji bo yî gel jî xizmet bikin. Ji bo yî siyaseta demokrat ev şaredarino ê vê siyasetê di nav gelan de tetbîq bikin. Ê ji bo yî netewa demokratîk şeklê netewa demokratîk û biratiya gelan di rêya belediya re ê were tetbîqkirin di hundirî civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bakur Rojhilatê Sûriyê ê pê bihesê belediya civakî çi ye, çi mane civakbûn heye. Ê pê bihesê çawa em xizmetî bîa bikin. Em xizmetî va va gerdûnê bikin di hundirî va civakê de. Em ê çawa ava xwe temîn bikin? Em ê çawa kanibin tendirostiya gelan li vê derê pêk bînin? Bernamecekî ji bo tendirostiya gelan. Em ê çawa kanibin? Va miletî ji birçîbûnê xilas kin? Em ê çawa kanibin va miletî ji şehadliqiyê yel efû ji milet re em ê çawa jî xilas kin? Bi serbilindîkî pir mezin va mileta ê derbasî belediya bê. Ev belediya ê xwe bi vî şeklî ava bike. Belediyakî şefaf, belediyakî xizmetkar, ne belediyakî ji bo yî paqijiyê ye û ji bo yî elektrîkê vêxînê û ji bo yî rêka zift dike. Belediya gelan ê were avakirin. Belediyakî açiq sankê tu di belûrê re belediya xwe dibînê. Belediya qedir û qîmetekê bi gelan dê. Ne belediyakî mecmûek ji muwezefîna li wî derê ye û xizmetî gelan nake. Na. Ev belediya tenê ji bo yî xizmetê gelan e û çiqa beşê di civakê hene û bi taybet jî xizmetê azadiya jinê bike. Jin tê de xwe bibîne azad e. Jin tê de xwe bibîne jin e. Di di va cografyetê de 5000 sal in jinê xwe nediyê jin e. Tenê koleti ferz kirine. Tenê di hindirî malê de mehkûm kirine. Ve jinê di hindirî belediyê de di beşa jinê de ê bibînê ev jina çawa xizmet dike. Çawa xizmetî mileta dike. Ji bo yî zaroka çawa zarok mezin bibin. Çawa ciwanê di me ji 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 devê guran biderxînê. Ji ji yani ji bêexlaqiyê bidûrxînê. Ji muxedirata bidûrxînê. Em keskaye çawa mezin bikin di hindirî va cografiyetê de. Em çawa hezkiriyê keskayê bin ev belediya bi vê şeklî ê xizmet bike. Û belkî ez ji heqê belediya jî dixwim şaredariya ji hîn ji vê bi pirî meztir e. Belê heval Welîd we jî anî ziman ku şaredarî çiqasî cihekî girîng e hem ji bo xizmeta hem gel hem civakî hem pêkanîna projeya netewa demokratîk yê ku em behsê dikinê. Ji ber ku em gihîştin dawiya xeleka xwe jî eger ji bo ku ev hilbijartin hîne zêdetir bi ser bikevin û armanca ku pê were lidarxistin pêk were eger mesajek we hebe di dawiyê de em. Mesaja min mesaja gelan e jî. Yanê a herî girîng gava silef me avêtî, mayî gava didiyê. Lazim e bi eşq milet biherike were ser întîxabat. Gi çi xîlafat me hene em bidin yalîkî. Ev întîxabatina weke eno tu şer dikî. Tu şerê tu şerê çi dikê? Tu şerekî dîplomasî dikê. Tu şerekî hebûn û tinebûnê dikê. Tenê ji me tê xwestin ji zarokê dewheysaliyê de, ji ciwanê dewheysalî de û heya ê heyê kanê nefesê bikişînê em giştik werin ser întîxabata. Û em vê bi ser xînin. Em nisbê çi tehqîq bikin? Meselen di alemê de dema Ewropa întîxabekê çêdike dibê 51% yanê hilbijartin bi ser ket. Ez dibêm lazim e em gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê em ji wê zêdetir bikin. Em bi 60% gînin û bi 70 gînin. Ev a serkeftina gelan e. Ev a serkeftina netewa demokratîk e. Ev a tê wê manê bedîlê hedesê reesmaliyê el esraniyê demokratî ye. Bi dengê gel hatina ser sindoqa serkeftina gelan e. Belê, spas heval Welîd. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû. Berdevkê Hevbendiya Gelan û Jinan bo Azadiyê li Kantona Efrîn û Şehba heval Welîd Dingilî em spasiya te dikin. Spas ji hemiya re. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din û mijarekî din bimînin di.